Navê min Faris Musa Seydo. Ez xelkê gundê Guherzê me. Li nahiya Dêrelîkê ve qeza Amêdiyê. Karê min ez mamosta me. Hel biçîkatiya xwe min hez ser payskilê heviye. Jiyê 13 saliyê salê 2002 hîne 2002 sê min ê dest avêtiyê. Her hingî heta vê gavê hevala min a berdewamekî xwe hez ket. Heta hindî ê saxim jî xwe hez ket ez hevalînê ne. Ez û biraderekî berdewam gelê derdikevîn mamosta Salim mamostayê min e, rahênerê min e. Havînê de êvariya em derdikevîn. Em çîn heta Şêlazê, heta Geliyê Balinda. Em çîn a heta Amêdiyê, Qedişê, Sersinkê, em heta Duhokê çîn. Tiştê ez gelek gelekê pê xweş gundê min yê navdar e bi werzişê. Heme curêt werzişa û bi taybetî jî paysikil jî gelek gelek tê tevkarînan cihê destxweşiyê ye. Elhemdulillah min trombêl jî hey û trombêla min jî gêr adî ye. Ez hez gêr û tematikê nakim. Yanî ew jî xweşiyek adî ye rastî jî. Û gelek cara bo şûlêt yanî yê besît ku trombêlê Hin pêvî pê nebim ez paysikilê têm tême dêre lûkê çime şêlazê şûlê dixet qetînim û zivrim eve. Yanî bo hinde cara heta sê rojan jî ez seyarê nademe şûlê. Ez gelek cara paysikilê çime medresê. Paysikil destpêkê derkeftina wê Li kêşwerê Ewropayê derkeftî. Li çerxê 19 destpêka çerxê 19 1717 li Ewropa de gelek girîngî bi vê hûyê veguhastinê tê de dan. Taybetî jî li welatê Holanda ez şê bêjim vê gavê li seranserê dinyayê pitir ji milyareka paysikla yê heyî. Jimara wê yanî pitir e ji ya trombêla. Ew xweşiya ez gel paysiklê dibînim yanî rastî jî kêm dîwana ev xweşiyê digihîte min. Aramiya ez gel wê dibînim. Bo nimûne dê çima şêla zêhê me ve, dê çima amêdiyê me ve, dê gelek westim, dê miwestî, dê yanî hevala hin dê tenduristiyekê bide te, xweşiyekê bide te, telqeleqekê dîr ket. Yanî rêkeka belaşî xweşiyê bide te, te liyaqê bi te peyda ket, te yanî aramiyekê pêşkêşî te biket. Ya ji min ve yanî ev ê heta vê guhê niha jûtî jî bila dest pavê tê.